Bismillahirrahmanirrahim bi navê Xwedanê delal û dilovan guhdarên hêja vê sibaha înê bi dua serê sibha înê ez li hember we ma ez dibêm sibaha we xweş bî roja we xweş bî bi aramî û aşîtî û selametî bî hûn çi bixwazin Xwedê bidî we Xwedê duayê we li ber duayê qencê xwe xî Xwedê duayê we li ber duayê enbiya ewliya suluha şuhada axî. Xwedê Teala vê roja hana înê çi xêreke ku nazil li ser wecê erdê bibî bikî nesîbê me we teva înşellah. Ey Xwedayê ku efû kerema wî gelek a, ya Rebbî me bi zanîbûn û bê zanebûn, bi dizî û bi eşkera, biçûk û mezin çi gunahê ku min kirî, çi qaşaşîtiyê ku hena Ku me kiriya bi hemd û bêhemd ez dexîlî te ma, ez dexîlî te dikim, ez xwe dexîlî te dikim, li dergahê te zar zar dikim. Me bibexşîna li wa guneh û şaşîtiyê me bibhûra û ji dubara guneha û şaşîtiya me biparêza. Carekê dî wa guneh û şaşîtiya nekî nesîbê ma, me biparêza. Bi lutf û kerema xwe li me were rehmê. Ya Rebbî me, dê û bavê me, birayê me, miriyê me hemûçka kal û ecdadê me hemûçka efû mexfîret bike li wa bibûre. Ya Rebbî, Ya Rebbî, Ya Îlahî Rebbil Alemîn em xwe dexîlî efû mexfîreta de dikin Ya Rebbî. Li zarokê me, li torinê me, li nesra me teva bibûre, teva bibexşîne. Xweşiyê û başiyê bike nesîbê wa riya rast li ber wa xe. Ya Rebbî, ey Xwedayê ku di şeva reş û tarî de tesbîhê devê mîrûyê dikî û dibihîzî. Mezinatî, qudret û hêz û heybet tev a te ya. Ey Xwedayê merhemetê, ey Xwedayê ku merhemeta wî bêdawî ya, tu nêzîkî dilê şikestiya ya, Tu xwediyê bêxwediya ya, tu kesê bêkesa ya, merhemata te li hember îbad û bendê te gelek e, bi rehm û şefqeta xwe li me bike, bi rehm û şefqeta xwe me nîzekî xwe bike. Te gotiya ez li ser dilê ebdê xwe me. Te gotiye ya Rebê li ser dilê ebdê xwe me, te gotiye rehmeta min xezeba min derbas kiriya. Me jî kê wilo pê îman aniya, me bi te îman aniya, me bi rehma te îman aniya ku rehma te ji xezeba te pirtir e ya Rebî. Rehmeta te xezeba te gelekî derbas kiriya, me jî îlteca kiriya bi ba rehma te va, me ji zor û zehmetiyê dinyayê, me ji tengasiyê dinyayê xelas bika, me ji ezabê qebrê xelas bika, Berî mirinê tobekê bike nesîbê me, me ji gunah û şaşitiya paqij bika, me ji ezabê qebrê xelas bika, qebra me ferê bika, rohnî bika. Li axiretê jî kê me ji şidet û zehmetiya roja qiyametê xelas bika, me ji tirsa roja qiyametê xelas bika, li dinyayê jî, di qebrê de jî û di axiretê de jî çiqa xweşî hebî, çiqa rehm û kerem û lutfek hebî, Tu li me bikî ya Rebbî vê rojeha înê, tu me li ber duayê qencê xwe xî, tu me li duayê ewliya û enbiya şuheda û suluha xî ya Rebbî, tu deriyê xwe li me asê nekî ya Rebbî, tu deriyê keremê li me asê nekî ya Rebbî, tu deriyê xwe li me vekî, tu me ji dergahê xwe red nekî, tu me ji dergahê xwe navêjî ya Rebbî. Ya Rebê em ebdê te ne, em feqîr in, em zelîl in, em heqîr in, em jar in, em bêkes in. Ji te bê de kesî me tune ye ya Rebî. Îltîca me bal xwe ve qebûl bike ya Rebî. Duayê me qebûl bike ya Rebî. Vê roja hay mubarek çiqa xêr û xweşî nazilî ser wecê erdê bikî. Çiqa xêr û xweşî nazilî ser wecê erdê bibî nesîbê me teva de bike ya Rebî. Çiqa nexweşî nazilî ser wecê erdê bibî weya ji erdê derkevî ji însana sadir bibî me ji teva biparêza me ji wa afat û bela dûr bike wa jî me dûr bike ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn.